Yanî berxwedaneke, şoreşeke, tu wisa şoreşekê nikaribi bi çalakîke eskerî tenê ve sînordar bihêle û teng bihêle. Îdî ev miletê me ji bera zanibe miletê ku li derveyê Efrînê yî, ev hebûna wî li wir berxwedaneke, em wî pîroz dikin û hêviyê me ew in di wê berxwedana xwe de bi israr be. Çetên Erdogan ban dikin, ban milet dikin. Divê werin bajêr, tiştek tune yê. Ma miletê me ne gogil tişkî xweş diger û tişek heye tişek tune. Miletê me ji bo rûmeta xwe, ji bo azadiya xwe helwest daniyê, berxwedanê dike. Wê çawa bê xwe têxe destê te? Ma ji xwe yê got berê di bajêr de em her carê dibîzin yek li vir şehîd xistin, yek li vir şehîd xistin, yek li vir ew kirine. 24 saetan însan eşkence dikin. Wê çi û heta tu nekir jî. Tu tiştê tu tiştê şêrîn jî bi diwan ma milet nehatî li xweşiya a tiştê wilo digere. Ew li rûmeta xwe digere qebûl nake bin siya te Tiştekî demkî naxwaze. He ew dibêje divê azad jiyan bikim ez bêm di bin siya van çetê DAIŞî û ên din û dizda de ez jiyan bikim na wele bere ez tune bim. Û ê di hindir dijî ji mecbûrî man. Hîn derdiketin tey vana rê girt. Nema karîbûn derkevin, ê feqîra di malê xwe diman. Em wateyê didin vê merselê, gerek ew jî hişyar bin. Erdogan çi gotî? Gotî divên vana tevî bikin emîlê xwe, bikin tabeê xwe. Wekû ku koçberan kirin, dixwazin li wan jî. Koçberên ku li gel xwe kirin, hemî kom kirin, perwerde kirin, hinek çek dane dest wan, piştre jî berê wan dan Efrînê. Bixwazin dîsa vî gelê li Efrînê jî wisa bikin. Wê li hember vê çawa bi parastina ku erê kirin? Ew kesê ku di hundir Efrînê de Nebin qurbaniyên dewleta Tirk wekû koçber bûyî. Ana ê got hundir de rewşek wanî wek bêje xweser dimînî yanî îdî di hundir de wek wek rehîne dest wan de ne. Mere nikar Ji bona xwe biparêzê be her tişt. Encax bera xwe biparêze, bera neyê lîstokê wan, wana çi xwest wî bixapîne dê hişyar bin. Lê a muhim ê derve ye. Ê derve xwe nexe hundirê wê qefesê û bi zêde bela nebe.